Berê carê. Ara belê bisem çirokim çû pêlîs min çû kir and brand bise ez ser bima a min çî ge ez pê ketim. Ez xwe dielmînim. Zê norxîn ma min nox min nox. Tekra live ne? Tekra live. Bigir bigir bigir. Fedwa. Wê rabit çi? Mamoste Abdulbaqi. Bavê manî? Em bûne live bavê manî. Bavê manî em em live in ana em ana live in karibi bigir işaretê dikaribi bigir televizyonê baş. Me hîn dest pê nekiriye. Çima we live kiriya? Bigir dikaribi bigir baş e. Bigire hemû tişt xerab. Êvar baş temaşevanên hêja em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro were bin digel xelekekê nû ji bernameya xwe ya Rûpelên Jiyanê û digel mêvaneke hêja em garibin hinekî roniyê bavêjin li ser jiyana wê borî. Belê em destpêkê em dixwazin ku em spasiya hevalê xwe yê ser kontrolê bikin Mamoste Abdulbaqî Huseynî û hevala me Fedwa Hisên ku îro ew ê ji me re bin li ser kontrolê. Belê em dixwazin ku em hinekî zanyariyan li ser jiyana jineke xebatkar û xwedî malbatek xwedî dîrok em bisekinin mêvana me yê hêja û delal Bunya Cegerxwîn. Belê mamosta hêja tu bi xêr hatî. Zor spas Yusra Xan û êvar bi xêr ji te re û ji temaşevanê hêja re ê ku îro me dişopînin û êvar baş ji karmendên Pêv TV re hêvîdar im em demek xweş tev de bi hev re biborînin. Em ê jî kêfxweş bin ku îro ku em bi te re bin digel van demên em nabêjin dirêj em ê bêjin demin kurt ji ber demin dirêj ji me lazim in ku em karibin jiyana we tevî nas bikin û em karibin bişopînin. Em dixwazin ku em hinekî em. Em zanyariya li ser jiyana te yî borî nas bikin û ta roja îro. Bi rastî wek min got wê demek gelekî dirêj me lazim be dema ku em bişopînin jiyana malbata Cegerxwîn, Seydayê Cegerxwîn, xwediyê pênûsa zêrîn yê ku dîroka me Kurdî wek dîroka me Kurdî nivîsandî bi pênûsa xwe di riya helbestê xwe de silavin germ ji giyanê wî re divê roja ku îro em perçek ji canê wî dikin mêvana xwe. Belê mamoste Bunya em kêfxweş in ku îro tu bi me re bi û tu bi temaşevana re bi. Belê em karin em bêjin destpêkê em hinekî li ser jiyana te yî borî em bisekinin û dikar hinekî ji me re biaxive li ser jiyana xwe. Ya qî zanî dema ku we kar kir we çawa karîbû jiyana xwe berdewam kiriba wek malbata Seydayê Cegerxwîn. Zor spas Yusra. Bêguman dîroka jiyana me dîrokek dûv û dirêj e. Ne bi saetekê bi dua bi çend xeleka jî belkî em nikaribin bînin ziman. Lê em ê hewl bidin ku em karibin tiştê sereke di jiyana me de ew ciyên ku girîng ê ku em divê ser behs bikin, em hêvîdar in em ê karibin bînin ziman. Ez ê hinekî bi kurtasî pêşî ser jiyana xwe bêjim. Navê min Boniyê, Beniyê, Benî Seada, Suad gelek navê me hene. Li Qamişlo bêhtir ji min re dibêjin Suad, hinek dibê Beniyê, rehmetiyê bavê min digot Beniyê, li Swêd wî Boniyê. Tev di navin heme lê ez sala 1946 li gundê Topiz çêbûme. Em hîn di 40 de bûn malbata me hatin Qamişlo. Ev car hatina me Qamişlo serdaxwaza diya min bû. Diya min li gund gelekî dima tenê bi zarokê xwe re dima. Diya min xebatek tund dikir va zaroka re. Êdî got wela Seyda ji îro pê ve bi rastî barekî giran e. Kufletê me gelek bûne û tu herro ya li Amûdê ya tu li Qamişlo ye. Ez hêvî dikim tu me jî bibe bi xwe re ya Amûdê ya Qamişlo. Îca mala me bar kirin ez çêbûm 40 de bûm em hatin Qamişlo. Li Qamişlo bêguman ji me re xweştir bû, çêtir bû, bajar bû. Lê heman demê de ji me re kêşeyek nih derket. Kêşa xwedîkirinê em ê çilo xwe xwedî bikin. Li gund her tişt bê pere bû. Li vê de kiriya xanî ye, nan e, xwarin e, têgişî bikire. Tevlî wê jî Bavê min omîdek da me got nekevin tayê em ê hinek perê me bi me re hene em ê serf bikin û Xwedê mezin e kengî xelas bûn wê Xwedê bidevrîne. Bavê min gelek baweriya wî dihat got li hev rast hatin hene wê çê bibin nekevin tayê. Bi vî hawî me jiyana xwe dest pê kir. 5 salî ez ketim dibistanê. Em gelek xanî me guhertin. Em ji ba Textor Nafiz me xanî kirê kiribû. Em ji wir çûn ba ser Pirê, mehela Qudûr Beg Cemala Ebdurezaq Perê. Li wir çend sala em man, em vegiriyan çûn ba Aşê Manok. Yanî bi rastî û ji wir çend malê din me guhertin. Dibêjin guhertina mala xaniya ji bo derûna zaroka ne baş e, lê tevî wê jî em mezin bûn û me riya xwe dît û derûna me çawa bû derbas bû. Di mala xaniyê ku li Aşê Manok bû mala me, li wir Min bîr bir. Min bîr bir ku ez di malbatek siyasî de me. Mala me cuda ye ji mala xelkê. Malbata me ne wek a cîrana ye, ne wek ê dor dora me ye, ne ev xelkê tên cem em dirin cem wan. Taybetmendiyek me heye. Gehe min ji xwe re ez dipûjinî min dipirsî çima wilo dibi li mala me? Çima ev alem tên deh û deh û tên û dirin û bi bavê min re rûdinên, dikevin gengeşê, bavê min ji wan re diaxive. Çima polîs her tim tên digirin ser mala me, çima bavê min tê girtin, çima çima ev pirs gelek li serê min çûn û hatin. Ez a biçûk bûm wê çaxê. Lê hêdî hêdî min ji hev derxist. Çi ku wan bersiv da Xweha mî mezin gelek guh dida min. Carê wê ji min re bersiva wan dida û min jî ji xwe hêdî hêdî mero mezin dibi bîr dibim hêdî hêdî min fam kir wê çima wilo cem me çêdibe. Di wê xanî de min bîr bir ku bavê min çend cara hatî girtin. Ez çûm zindanê cem wî min xwarin jêr biriye ez û xwehek xwe ya di xwehê wî din me sifirtasê de xwarin biriye û em çûnim cem şirta eskerî di ode û salon bûn ser riya cem belediyê li wê de şirta eskerî bû hîn tê bîra min xweşik tê bîra min. Ev kengî bavê te hat girtin kîjan sal bû? Nayê bîra te. Ev belê di sala 95 wan çaxa. Ez dibêjim 58 57 wan dema wê demê. 52 yanî di wê dema 50 50 de bû. Ez jî 10 salî bûm. Heft heşt salî bûm wan çaxa bûm. Gelek cara hat girtin, gelek cara polîs hatin li mala me, em dixew di. Hîn klasê şevê li me derî derî dehf didan derî derbasî hundir dibûn. Hîn em dixew di, hîn em nav ciya di. Ew ew tirs ew ew azariya ku me dît ji çûn û hatina wan bi rastî gelek bandora xwe ser me dişa hişt. Ji aliyê derûnî em gelek em yanî bi awakî asa em em ranebûne. Em hemû jî nexweşiyê derûnî belkî bi me hene. Bi me re man ji ber ku me çareser nekirin ew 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 nexweşiyê derûnî bi me çê. Belê belê. Ew êş û azer bûn bi rastî dema. Me me çareser nekirin. Wilo bi me berdewam bû. Û car carna jî derketin muzahera min didît ku çawa tê xwa min sînem ew xwa min sînem. Belê em ê anaka me bên li ser jiyana xwe te sînem jî bê bisekinin di û zivêr lay apê min vana alîkariya ew jî bi bavê min re bûn. Bavê min çaxê nêzîkî komûnîsta bûbû. Sala 48 nêzîkî komûnîsta bûbû, neketiye nebûye endam lê nêzîkî wa bûye û bûye berpirsyarê aştîxwaza. Ji wê xanî em hatin îca mihela xerbî, du oda û salon hebûn, qesrek bû. Îca em ketin wê qesrê, îca digotin qesra mala Cegerxwîn. Ew xwe me kirê kiribû. Li Mistefê hefta jî xwend Qamişlo û şevekê biryar hat girtin ji aliyê partî dema Ebdinasir bû. Serdema Ebdinasir gelek nexweş bû. Ew dema girtina bavê te jî ne di wan dema de bû. Na ew berî wê bû. Ev dema dawî şêstî wan de bû dema Ebdinasir belê. 58 bû bavê me. Derbas kir çû. Îca wê demê partî biryar da ku divê bavê min derkeve her Iraqê. Ji ber ku xitiyar bûye û nema tehmûl dike ku têkev zindana. Eger wî bigirin yanî rewşa wî ne baş be. Bavê min 58 çû. Piştî wê bi heft heşt meha biryar dan ku malbatê jî bibin. Belê belê em ê em ê ana bên li ser jiyanê bisekinin em dixwazin em bi xal xal em bimeşin em ser jiyanê bisekinin em dixwazin ku em hinekî ser pirsê xwe jî em bisekinin. Belê belê em bi xêrhatina temaşevana tevlî dikin bi me re îro amade ne û îro slava dişînin û pirsa ge bişînin dûr ge em hinekî derfet hebe me karibin pirsê wa jî em vegerin slav û rêz ji temaşevana teva re ku îro ê bi me re bin. Belê te te qala te hinekî ji me re axivî li ser jiyana bavê te dema diket zindanê de û destdirêjaya ewlehî li ser hebû ji ber ji wan kesê xebatkar bû. We çawa karîbû jiyana xwe berdewam kiribaya û bavê we nehazir ku hûn tenê di malê de bûn. Wek tu dibêje temenê te jî wê demê biçûk bû. Temenê we biçûk bû û destdirêjayî li ser xebatkarê Kurd Seydayê Cegerxwîn hebû û belkî bi roja û bi mehan li we nedihatin. We çawa karibû jiyana xwe berdewam kiribaya? Yusra Xan ez jî ana li xwe vedigerim ez bê me çawa kir. Yani ana piştî ez mezin bûme ez dibêjim ew serdema dirêj ewa gi me hemû bi tirs hemû Belê. Xuyayê înterneta mamoste Bunya çû. Em hêvî ne em bi înterneta bêr nevegerê bi rastî em gelekî kêfxweş in bi jinekî xebatkar bi nexweşî belê belê fermo ez çi diya min diya min diya mamoste bûnya mamoste bûnya înterneta te çûbû di wêneya te sekinî bû wêneyê te dikarî ji nivri ji me vegerînî gelekî baş belkî tu diaxivî û wêne sekinî bû. Belê. Erê te pirsî çawa we qedan? We jiyana xwe belê. Ez jî yanî ez jî anha dibêjim ez li xwe vedigerim yanî bi rastî ez yanî êşekê ji me re çêdike ez dibê me çawa yanî heft kufletê malkê çilo em mezin bûn bêgo yanî jêderek ji bo pera cem me hebe bêgo bêgo alîkarîk ji me re hebe Yanî ya hinek bavê min berê hinek pere pêr hebûn wexta ji gund dihat û kamyonek wî hebû firot belkî hinek perê wî hebûn ew jî çûn. Kurdê zengîn Kurdê me yî zengîn êgo êgo zadê wan hebû. Zadê xwe difirotin wê ji me re ya du çewal genim van ya na sê çar çewal genim van ya na me yê hinek jê bifirota xwe pê xwedî bike me yê hinek ji xwe bike ard. Yanî bi awakî gelek nexweş me me jiyana xwe derbas kir bi rastî. Bavê min geh girtî bû geh veşartî bû. Diya min diya min a go gelekî guh dida me û xwe min Sînem a mezin bû wê jî guh dida me. Vî wî a mezin bû. Ew ew bar bêhtir tê ser milê jinê dema ku dema ku gizlam ne amade be. Belê bi rastî Em malbatekî hûn xwedî kar û xebat in û gelekî astengî jî hatine pêşiya we û we bûrandiyê. Ez karim ez dixwaz ji me em hinekî bên li ser rola te rewşa te xwendinê bisekinin. Belkî te ji ser jiyana xwe got bes xwendina xwe tu li ser nesekinî. Belê di warê xwendina xwe de te çawa di wan demê zehmet de û destdirêjayî hebû û çav li ser we gelekî hebûn. Te çawa karibû xwendina xwe berdewam bikiraya hûn zarokê Seydayê Cigirxwîn? Em em hîn bûn. Em hîn bûn me fam kir ku bavê min ne li mal e. Mişter got piştî dema pêşî min nizanîbû yanî Çi çi ye dûr e. Hêdî hêdî min fam kir ku bavê min siyasî ye, malbatek siyasî ye, malbatek roşenbîrî ye. Karê bavê min nivîsandin e û karê wî jî qedexe ye yanî li dij ser desthilata ku em tê de bûn wê demê. Ji lewma me me qebûl kir yanî me hemû pijirand ev mesele bi hev re. Em ketin gemiya ku bavê em tê de ye, em bi dilxweşî em ketin wê gemiyê û em bi hev re derbas bûn. Yanî xweş nexweş gerek em berdewam bikin. Yanî bi hev re em ê berdewam bikin. Ji lewma sefê hefta jî min li Qamişlo kir, me gelek nexweşî didît ji aliyê Ez ji te re bêjim ana du tiştê nexweş di heyata min de di xwendina min de çêbûn ji bîra min narin. Carkê ban min kirin ji hundir van nû çend keçika kirin ez sefê yekê di dua de bûm. Em birin îdarê wê ji me re sidriya çêkin ji keçikê feqîr re. Got ji keçikê feqîr re û ez min got çima em Li Qamişlo, li Qamişlo. Ev Qamişlo, ev li Qamişlo. Min got çima em derxistin. Ez birim îdarê guwayê mudîra me Elîsim Dêwayê bû, jina Enîsim Dêwayê, qewmî Sûrî bûn. Ew baş jiyana me û bavê min nas dikirin. Rabû jinkê hat nêzîkî min bû, got hîn bavê te zindanê de ye? Min got erê. Destê xwe li milê min xist got wê çê bibe wê çê bibe û qiyasa min girtin û ez vegeriyam çûm malê ez giriyam ez aciz bûm min got ji bo çi sidriya wê bi navê feqîra ji me re çêkin ji bo çi ban min kirin em sê xwe bûn di medresê de got yanî ji bo yekê wê çêkin ez wir di gelek aciz bûm ew yanî û cara di dua jî ez aciz bûm Sefê çara bûm belkî me mewduek înşa çêkiribû û ez çûm medresê min xwend navana û gişa ji mir çepka xist û me qala Melik Kisra kiribû tê de di mewdû de rabû ban kir yek keçik ereb e ji mala Kênco bû ji mala Merdeliyê wa bûn ê ereba. Gotê ka were tu zanibê Kisra kî ye? Sekinî û cewab neda. Em her du anîn nîvê sef û hewlo biçika destê xwe li serê wê xist gotê ya nizam çi intî hay Kurdî ya hay Kurdiyê تعرف تاريخ أكثر منك وتعرف لغتك شوفي شلون عم تحكي وعاملة إنشاء أخذت 10 من 10 وأنت ما تعرفي. قلت له برخوك عج بدلا سپاسیا me bik û kêfa xwe ji mir bîne. Çima wilo dike? Ez ji wê jî aciz bûm. Çi yanî Kurdî û çi Erebî ev çi dibêjin? Min tiştek fêm neke çima wilo dike. Ez çûm malê dîsa ez giriya min got ev çima wilo dike? Got ho ev mudîra te eva got wilo kir ji te maluma te jina Nîhad Bêg bû mala Nîhad Bêg a ew ji xwe Aslê xwe mala Qudur bak aslê xwe Kurd in jî wala bes xwe ne Kurdîtiyê da netanî. Xwe li Kurdîtiyê neda. Bîranînên berê gişt li bîra te ne tên bîra te. Erê ew hate ew di bîra min de ne ew her du ji bîra min narin. Ji ber ku du tiştê wilo xwe xuyayî ne di jiyana min de bandora wan ser min maye yanî. Û piştî wê sefê hefta jî min kir û em çûn Iraqê. Em di gundekî re em şevekê nîvê şevê em derbas bûn me sînor qut kir. Ew jî biryar hat ku em bigihên bavê xwe. Em çûn Iraqê sê sal em wir man. Em ê di hevpeyvîna xwe de em ê bên li ser çûna wê Kurdistanê jî bisekinin. Xwe bikim li wê de Ortê xwendina ortê min xwend E'dadî û polek ji ê wêjeyî ê wejî yanî edebî edebî wêjeyî belê. Û ji dûr wexta desthilat hat guhertin dîsa biryara derketina me hat ku min dixwazin herin ku vîza we derdikeve. Me biryar da wek malbat em vegerin Qamişlo. Em vegeriyan Qamişlo, bavên birin hepsê Şamê û em jî di otêla Heddad heftîkê hiştin binçav dihiştin çêna bi kes mer bişal çêna bi kes bê cem me. Piştî wê na em derxistin me dîsa îca em çûma ji xwe xanî kirê kir û rewşa me vegeriya wek berê nexweş û pere tune û nizam çawa. Wê demê îca min nikarîbû ez xwendinê temam bikim ji ber ku min sefek wêjeyî xwendibû û li Qamişlo sefek ilmî bû. Emşa Qadiro wan dixwend û ê min min edebî xwendibû. Min nikarîbû ez war berdewam bikim. Ez rabûbûm min ilmê wekîlê sê meha ji şûna yekê bi hemil bûm çûbû ez şûna wêna birim min wekalet sê meha kir. Û min bekelorya hur qedimand azad bi awakî azad min qedimand û min çend sala wilo mamostetî kir û salekê çûm Til Koçer û ca min bekelorya stand û ez çûm Şamê got ez yani mala bavê min Şamê bûn ji ber ku wexta bavê min çû şoreşa Kurdistanê em ê ana bîn ser kes tune bû me xwedî bika mecbûr bûn çûn Şamê li wir xwe me ew karê adî kirin yani ba dextora mexbera li ku bi bes muhim em xwe xwedî bikin. Îca ez jî her havîn medresa asê dibû ez diçûm Şamê. Li Şamê min bekelorya qediman ez tirsiyam got li Qamişlo ji ber ku Qamişlo tiştek nedihiştin em pêş bikevin. Ya çêkin wê demê bêhtir. Min bekelorya xwe stand ez vegeriyam ez vegeriyam Qamişlo. Duwan her sê piştî wê bi salekê ez çûm salekê li Şamê mam ez ketim ez çûm medresa navê çî Merkez Seqafî Sovyatî jê digotin. Belê belê em ê ana bin wê çêkin. Belê mamoste em dixwazin em xal xal em bimeşin. Ez dixwazim ez pirsekê ji te bikim we çawa bavê we ne amade bû hûn wek malbata Cegerxwîn we çawa karîbû nerînên civakê li ser we wê demê çi hebûn? Wek min dibêjin mal di wê dema ku hûn dibêjin di zilam ne amade bûn û hûn zarok bûn. Nerîna civakê li ser we çi bû? Ez ji te bêjim 69 di bavê min çû şoreşê. Şoreşa Berzanî. Salekê ma wê demê em ketin tengasiya herî mezin. Ne pere man, ne em diçûn me xwe çî kir me ji bo şixul kesî em neşixulandin. Berî hebû cî çend heb çûn. Ew qebûl kirin tenê êm em ez û her du xwê xwe me qediman berî dê em qebûl nekirin. Keçikê filla ê wê de birin me tew ma keça me tew ana keşak hebû navî Mirte qîza wî ew wezifandin. Êm em hersî keçê Cegerxwîn nehiştin em biwezifin. Û wekalê tenê jî têrê nedikir. Rabû me biryar da em me civînek ji xwe re çêkir, me biryar da em herin Şamê li wê de em kar bikin. Civat ji xwe ji destpêkê civat yek jê ême em pêşketî bûn, çekê me kim bûn. Di wê demê de em giş serqot bûn, nîv zendik me li xwe dixist, li xwe dikir û kirasê me serçogê bû. Di wê çaxê de îca ev ne bi dilê civata me ebeden. Digot o keçê cegerxwîn çilo derdikevin, dirin nav zilama rûdinên, dirin civata. Tişt nedima yanî ê ya nabê gişa hina hina wilo got û hin jî pêşgiriya me dikirin. Lê ême bavê me azadiya me dabû me got hûn serbest in, hûn çil xwe kin, hûn çawa bikin bes baweriya we bi we bê bi karê ku hûn dikin. Yani her tim ji me digot baweriya we bi karê ku hûn dikin bê xem nake. Ez zanim civat qebûl nekir çûna me Şamê. Lê em çilo bikin? Em ji nêza namirin, me biryar da divê em herin. Îca em tev di me mal bir em çûn Şamê. Wego min ji te û min li wê de xwend û wa jî kar kir û ez piştî ku min hej min re hat û min Belê belê Vana jî ket xalê me de ne dema ku min hej te hat em dixwazin em xal bi xal bi rastî li ser jiyana te bisekinin belê dîsê rêz û silav ji temaşevanên hêja re ê gogê silava dişînin û ê gogê pirsa jî dişînin Şêrgo Brahîm Şêrgo Brahîm dibêje mumkin merifet teselsul etfal Cegerxwîn Navê zarokê we yanî hûn dixwaz meriv dixwaze nas bike belê ji dîrokê rê jî. Belê. Xwişka mî mezin Sînem ew çû rehmetê li Bexdadê çû rehmetê. Dilovaniya Xwedê lê be. Ew û piştre Keyo ew jî çû rehmetê. Îsal vê de çû rehmetê. Korona çû rehmetê. Û dûrê Rojîn li Elmanyayê û Gulperî û û ez li vê de ne û Azad û li vê de ye ew jî ji min biçûktir e û Selam li Elmanyayê çûka me ye. Belê. Belê Xwedê dilovaniya Xwedê li wa bê êgir çûn be dilovaniya Xwedê û Xwedê temenê we jî dirêj bike û hûn hebin. Belê mamosta hêja nivîsandinê te jî hene ez bêjim berhemên te hene te çend berhem çêkirine ta niha ka? Min sê pirtûkê Kurdî helbest çêkirin û yek ji bo zaroka çarê Kurdî û di duwê Erebî. Duwê Erebî. Di pirtûkê Erebî. Belê. Dixwazin navê wan ji te bêjim? Bêj bêjim dixwazim. Ê Erebî di du ewraq muba'thera û indema yeşte'il es-semt. Ev her du pirtûkê Erebî ev ji jiyana mî kevn bûn û min nav rûpelê min de bûn, nav bi sala li cem min mabûn. Bi saya Brahîm Yûsif hevalê me yê hêja, layê min, birayê min, çi dibi hevalê min, ewîna gelek nav têdan di min de got divê tu derxîne û saeta wî gelek xweş di bin çav re jî derbas kir û pêşgotina yekê ji wana ji min nivîsand. Bi rastî ev spasiyek mezin ji Brahîm Yûsif re. Ev her du kitêb. Û dûrisê kitêba Banga Cegerxwîn ji gorê û Omîdên Windayî me ev li Amedê çap kirin, çapxana lîst. Û dawî me ev navê çi ser sera ji mir sîberên xewna derxist. Ew jî spasiya mezin ji bo Xurşîd Şozî ku qapa hersiya danî ji min re, hersî her duê erebî û a kurdî û hemahengiya wê jî alî min kir, paqij kir û ji min re şand çapê. Spasiya hemû hevala, hemû dosta, malbata xwe, hevalê min kê ku navtêdan min da û hişt ku ez pêş kevim û van Ez jî hinek yanî. Ev dîwane ne mamoste, ev dîwane ne. Helbestin. Heme helbestin. Heme helbestin. Çîrok te ne nivîsand, bes helbestê Kurdî te. Ne, çîrok ne nivîsand. Xwe helbestê didîtî bêtir. Belê, belê. Û li vir ez divê ji bîr nekim jî Melevan Resûl ê kitêba mî yekemîn a Banga Cegerxwîn ji gorê yekemîn ê ku min ji kitêba helbestê xwe jêr şandin li Dêrikê ji mir paqij kir û namak gelek dirêj ji mir şand spasiya min kir û got helbestên te gelek baş in û ez pê serbilind im ku te ji mir şandine ez ji te lê binerim û spasiya mezin jê re jî ji ber ku wî jî alî min kir ji bo ez kesî ji bîr nekim heqê kesî nexwim. Belê. Belê saet xweş û mamoste Brahîm jî slava ji te dişîne û temaşevan tev slava dişînin. Belê hevala me Şêrîn Wanikî dibêje ewladê wî ê zikûrtin nebûn na hebûn. Ana mamoste got go Azad û Keyo hebûn. Keyo çû rehmetê û Azad Xwedê temenê wî dirêj bike. Tev slava dişînin em kêfxweş in bi temaşevana re go îro bi me re berdewam in û bi Vê xeleka me re. Belê mamosta hêja ji ew te helbesta dinivîsîn helbet kesin hene ji hunermenda ku helbestê te stran e. Hone stran a kê dikare bêje kîn ew hunermendê ku helbestê te tene stran. Rastî min bala xwe neda. Wexta min helbest nivîsand min ji xwe re nivîsand destpêkê. Heta min dît rehmetiyê Siyamend li Qamişlo min ev banga Cegerxwîn ji bo rê Siyamend Brahîm. Siyamend Brahîm. Min wê de min jêr got min helbestek çê kiriye ez dixwazim çi mir têxe internetê. Wê jî min baş internet kar netanî. Di riya Siyamend re çi mir tiştê min derdixist. Îca min dayê wexta xwend seraser telefona min kir. Got ana ev a te ye? Min got got tu rast dibêjî? Min got ez rast dibêjim. Got yaw te te neş tu neştexilî neştexilî te got ev. Min got çima? Got gelek xweş e ev halê. Gelek gelek xweş e. Tu iznê didi min ez têxim micella ku wî hebû. Ez dibêjim navê Aso bû. Micella xwe xwe derxînim min got ez iznê didim te. Û bi rastî wî ew ew tesîra wî jî ser min hebû got ez berdewam kir min nivîsand. Ew kovara Aso mamoste Hefîz Abdurrahman bû û Ebdselamê Darî bû. Ez zanim wîna ji min xwest û Siyamend Ibrahîm bû jî belê belê Siyamend Ibrahîm bû jî rehma Xwedê lê be dovaniya Xwedê lê be. Tê iznê dide min min got a. Erê min. Dema notê wan de wan. Ya ev banga Cegerxwîn. Çara siya çara. Telefon vekir. Got ez strana dibêjim min got ê got ez Brahîm çi navê wî Aras Brahîm got ez Aras Brahîm im min şerek te dîtiye û min jê hez kiriye ez dixwazim tu bidi min ez ê bikim stran min got kîjan e got banga Cegerxwîn ji gorê min got ser çava Min rabû jêr nîvsan got bi dengê xwe bişîm rabû bi dengê xwe jêr got bi awaz jêr şandin wela kêfa wî gelek hat û ser xebitî û derxist. Aras İbrahim kirî stranek û xweş pêr derketî bi rastî. Yani û Salah Resul jî di sê roj mabûn ji giştpirsînê Wexta el Elmanya bûm telefona min kir ku got wellahî ez bi hewceyî stranekê me ez bêjim ji ser giştpirsînê û min tiştek nenivîsand dikare ji min yekê çêke hema ez li mala keça keça me bû li Elmanya hema ez rabim raşt qelema xwe min jê re Helbestek danîm jêr şand. Wê şevê di şeva ser rûniş û ez wîna me bi hev re da û stand. Wê ew jî kir stran. Welat xemla xwe girêdaye û got wela pêr ew jî gelek xweş derket û bavê Dilbirîn jî yek ew jî yek ew jî yek li Facebookê dît. Wilo ê di ji min stendin ya li Facebookê dîtin ya li cîkî Ji min xwestin min got bibin ji xwe re. Wekî din ez ne ew yeka ew çî cem min tune ye ez bişînim û kontakt bikim û bidim û bistînim bi rastî. Dikare helbestek xwe ji me bixwîne em guhdar bikin em bi temaşevana re gê amede be. Zanê dengê min nexweş e. Na na dengê te gelekî xweş e. Maşallah wek zingir Dengê min nexweş û gotina şer jî bi min xweşik dernake bilê ez yekê bêjim. Nivîsandinê te ne wê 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 xweş be. Bê te îro xemgîn im ez. Dikim her dem nal û girîn, di her çaxî bêzar im ez. Timî goman û pirs û şîn. Çawa hestê min wê êdî bê te bikin ken û şahîn, çawa rihê dilê min wê xwînê bibin dil û bijîn. Çawa karin bê hinasê evîna te ji nû ve vejîn? Kê gotiye ev jiyan e? Kê gotiye bê te ez dijîm? Çawa ez ê bi tena xwe bîranînan ji bîr bikim? Ew kelehên ji hêviyan hilweşînim wenda bikim. Bi tena xwe şînê li ser wana Teva bikim kê gotiye ev jiyan e, kê gotiye bê te ez dijîm, ji lew re ez li te vedigerim. Spas. Gelekî spas dest û hestê te sax bin. Gelekî xweş bû tu sax bê. Belê mamoste Bunya bandora bavê te li ser te û û têbiniyê we bi hev re. Gelo çi bandora wî li ser te hebû? Bêguman, bêguman bavê min ez û bavê xwe yanî ez wek hevalekî ji xwe dibînim. Bavê min gelek yanî gelek guh da, guh da got mal bimana gelek guh da min bes bes ez ê bêçî yanî ew jî karekî mezin stûyê wî de bû. Yanî karê nivîsandinê civat, civata ku li cem çêdibû û daktîlo ji xwe lê dixist, dinivîsand, diçû dihat. Bi rastî bavê min ne vala bû ku bi me dakeve. Gelek gelek em ji dilovaniya bavê xwe kêm kêm mane. Bi rastî ez Bi mezinaya xwe bavê Moxta em hatin Swêdê bi çar zarokê xwe ve ya ez diçûm mala wî ez ser çoga wî ez û zarokê xwe bi hev re em ser çoga wî rûdiniştin. Ji ber ku min nedîtibû, min ji kem de nedîtibû. Bîranînek wilo dawiya wê bû wilo ez rûniştim û min destê xwe wilo ser rûyê wî bir û anî ez pê hisiyam ku rûyê wî Ê mezin ay mezin bûye kelê ez girtim min nema xwe girt min dî keniya got bigirî law bigirî bigirî ser bavê xwe te ana dê bavê min xitiyar bûyî wê bimire min got na yabo wî ca tu bimire çilo tu bimir çilo tê bimire na wela ez ne wilo dibêjim got belê belê bi rastî ez tirsiyam wî bavê min xitiyar bû çawa çêbû qey ê Belkî salekî dû di bavê min çû a. Tesîra wî gelek li me hebû. Bavê min hem heval bû ji min re, bav bû, dost bû, dilfireh bû, ji me gişar wilo bû. Guh da min ji aliyê wexta dît got ez xweşik nivîsînim. Ji min got vay hundir tije kitêbê Heme helbestvanên ê ê alemî navnetewî ne. Tolstoy û Hemingway wana gişa bixwîn qîza min ez dibînim tu xweşik dinivîsî yanî wê pêşeroja te hebe di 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 wêja kurdî de. Kêfa me hat. Û îja her ro min radişt kitêbekî ji van kitêbê Cerîma wel Îqab û evî mezin. Di şeva di divabû min xelas bikira yanî. Wexta min xelas nedikir, min xwe wilo çî dikir bi dizî. Diya min digot lan pê ve min wit nerî. Ew bîranînên han heme di bîra min de ne yanî çawa bavê min hertim hertim nav têdan di min dida digot ez zanim wê keçika min û destê xwe dida tiliyê min digot ev tilî ev tilî ê pênûsê ne. Keça me ev neyê metbexê niha û îca henek dikir. Gelek henek çêbû jî. Digot tu nere ji xwe re dernekevî yekî ji xwe re mêrkî neke tu jî divê tu guh bide xwendinê û tu xwe pêş bibi. Wî min got ya bo ma çê dibe got çima çê nabe qîza min. Îca ya jî ê got te bike divê guh bide te û nehêle tu têkevî metbexê. Min got wî ma mêrê wilo hene. Belê ew li gor xwe û ramanê xwe û pêşketina xwe diçû. Belê yanî bi rastî bîranînê wî gelek in gelek in. Tiştin wî wilo wilo taybet gipter ma bin yanî wek tu bêje nerînên wî. Bêranînên wî li cem te gimabin bi te re gibên bîra te. Tiştên ku nehat tiştên wî ku nehatine nivîsandin. Ez karim carekê bêjim carekê bîranînek min pêr yanî ne li mal bû nizam bîranîn bîranîn ma çi em biçûçik bûn carê yek ji me diçû ba bavê me. Li mala Haco bû bavê me. Ez bawer dikim Ezîzê Haco, Çeçan, Ezîz, tişkî wilo. Li wê de veşartî bû bavê me û dirêj kir, nehat malê. Em ê biçûçik ez û Azad wana em ser yanî ser têşiyan. Îca hevalkî me hebû ser bisikilêtê em dibirin. Got şevekê ez birim, şevekê Azad bir. Îca wexta ser bisikilêtê kirim Got bine ana em ê herin bes çênab tişt kes kî re bêje em ê ana herin cem bavê te. Got ca cem bavê me em ê ana bavê min bibîn got e. Û îja bi rastî ew ew şev tê bîra min şeva kuloreş, tarî, ew piskilêt çawa heta gundê wan qet qet Nizam navê gundê na na girê pirê bû. Girê pirê em giyan wê de wexta ez ser bisikletê daxistim ez şîret kirim got bine anha em ê herin hundir bavê te li wê de ye. Nehêl aciz bibi tu negirî. Min got baş e wilo tê bîra min xweşik tê bîra. Te zû di bavê xwe nedîtibû xuyayê. Na gelekî dirêj kir vê neqlê me nedî. Îca çilo em derbas bûn wilo Salonek dirêj û doşek danîbûn û her du rehmetî ê Ezîz Çeçan jî gelabîk spî lê bû ser doşekê bû û bavê min jî li vî alî bi elîfa wî wek hertim bi elîfkê dixist ber xwe destê xwe wilo dikir û bi birhê xwe dilîst ew jî li wir bû. Min çav lê kir îca got megirî îca Min çû xwe avêtê, min got çilo ez nagirîm û ez ketim dawa wî û ez giriyam û ez piçkî mam îca dûrê hêdî hêdî hêsrê min paqij kirin û ji war got ev keça min e, ev beniyê ye, ev wilo ye, ev jîr e, ev jê hat îca pesnê min da ji bo kêfa min bê. Em şolê saetekê qederê saetekê em cem wan man û dîsa heval em ez ser bisikilêtê kirim. û ez anîm malê û ew şevek ne ew jî gelek di bîra min dimayî bi rastî. Şevek xweş. Bavê Azad Yusuf dibêje yes'ed mesakum la a'lem lima lim yetatarraq السيدة belkî biçkî xwendin hûr ez nabînim ez التي وقفت مع سيداي جگرخوين السيدة عفرينية لسيدة عفرين يسعد مساكم لا أعلم لما لم يتطرق للسيدة عفرينية التي وقفت مع سيداي جگرخوين والتي ساعدت سيداي جگرخوين بالوصول إلى السويد. Dibêje jinekî Efrînî alîkar bû pêr û piştgiriya wî kir ta giya ta giya Swêd. Yanî ji bo çi hûn Yek jê em nehatin em nehatin ana a yanî ez çima naştalim. Nizam dêrî me zelemê tetereq ji bo çi yanî hûn nabêjin bînin bîra xwe. Ne jinek Efrînî ye. Jinek Novîn, Novîn ew hat pê re çû heta ew anî Swêd. Novîn û Xandan keça Cemîl Paşa û Novîn bi hev re bîtaqa wî kirîn û ew birin heta Swêd. Ne Efrînî ne, Novîn ji Amûdê ye. Ji Amûdê bû. Ne Efrînî bû. Novîn Ne hat Efrînî bû ji nav, aha. Na, na, Novîn ji Amûdê ye û bavê min ser ştexeliyê. Gelek ji pirtûka xwe ser çûna xwe Swêd, çawa Novîn ew birî, çawa çûne ketine teyarê, çawa daketin, çawa Novîn Heresan bû ez neşaşim. Belê, belê, belê Novîn Heresan. Novîn aha. Û xandan jî bi Novîn re bi hev re pere dan ji bo bitaqa wî kirîn. Belê belê. Ehmed hevalê me Ehmed Meran dibêjin dal es-sewre el-musabere teheddî wucuh tunasib û hereket teherrur bi qenaat zatiye li isbat ez-zat ضمن الأطر الإنسانية والتفوق والتمييز الأيادي البيضاء التي تقف وراء العظماء بصمتها لا تنسى ولا تنكر تحية للقائمين على القناة والصديقة والضيفة الكريمة gelekî bi xêr ji temaşevana gişa re bibûrin ge em nakin em bixwînin slavê ku hûn dişînin em kêfxweş in. Ji gişa re ê ku slava dişînin ser sera û ser çava. Belê tu slava dişînin em kêfxweş in ku bi amadebûna wa serkeftina xeleka me wê bi amadebûna wa û bi temaşebûna wa. Belê got me temaşe dikin. Belê mamosta hêja em dixwazin. Ku li we federasyonek a jinê çêkiribû li Swêdê. Em hinkî bên ser jiyana te jî bisekin. Yekîtiya jinê, yekîtiya jina we çêkiribû. Dikarî hinekî ji me li ser biaxive? Belê. Ez pê de wilo dû hev de bihata ma me bigiya wê de bes ana qala wê de bikim. Piştî ku me got rewşa min ne baş bû min 25 sala wek mamosta wekîl cîgir min kar kir û du dewrê tesbîtê min çêkirin. Ez nehatim tesbît kirin ji ber ku ez keça cegerxwîn bûm. Ez neçûm Rûsya ji ber ku ez qîza cegerxwîn bûm. Ez neketim tu wezîfê ji ber ku ez qîza cegerxwîn bûm. Ez mam cîgir wekîl 25 sala min mielmîtî kir û her sal jî ê muxaberat tê devê derî ji mir dibêje tu vê tu bibe heval û tu ji me re teqrîra binivîsîne û min jêr got ana tu nizane ez kî me got ji xwe ez zanim tu kî yî ji lewma. Sala dawî min ji bavê xwe şand bavê min berî min bi salkê çûbû Swêd min jêr name şand got ya bo wela muxaberat nema dev ji min berdidin û tu zani yanî ev 25 salê min ez yanî bû min diya kom û kuflet ez nema karim wekaletê jî li vir bikim. Nema bi min dikeviya ez tulabê min bûn mamosta û ez hîn wekîl bûm. Rabû got tu jî wer rabû me jî ez û zarokê xwe me da rê û em çûn Swêd. Li Swêd salekê min Swêdî xwend û piştî salekê min kar dît. Kar jî di hêlîna zarokê Kurda taybet Taybetmendiya wê û tenê zarokê Kurda û bi zimanê Kurdî bû. 15 salê xwe ê kar ê bi mûçe min li wê de kar kir û min ji cem xwe jî zêde kar dikir rojê sebt û lehda em diçûn me zarok hertim hînî folklor dikir ji bo Newrozê me amade wan dikir û di ber jî ez ketim komelak jina Komela Demokrat a Jinên a Jinên Kurd li Swêdê. Ewa Şermîn wê rojê derket ew seroka komelê bû û ez Şermîn diya zarokê zarokekê bû ji zarokê dihatim cem me hêlînê. Îca di wê riyê ji min got tu çima nayê yanî ez ketim ketim wê komelê. Sê çar sala min di wê komelê de me kar kir û ser navê jina ez ketim fîdresonê, fîdresona komelên Kurdistanê li Swêdê, fîdresona a giştî a hemû komele nav de ne. Ez ketim komîta giştî, bi dengdan ez ketim komîta giştî, min deng anîn û ez ketimê û komîta giştî de wek endama fîdresonê û wek endama komela jina me proja çêkir. Salekê me li ser wê projeyê kar kir. Ez yek jê bûm, Şermîn dido û du jinên din jî bi me re. Me salekê projak da ber çavê xwe ku em wê komelê bikin yekîtiyek jina. Piştî salekê Karê min jî ew bû ku ez herim seksiyona ava bikim yanî şaxa şaxa li bajarê Swêd gişî. Min 15 şax me ava kirin û hevala min jî destûr û ma dest ser tişt van tişta giş sekinîn. Me civîna dawî çêkir em giyan ino em yekîtîkê 1992 me Yekîtiya Jinên Kurdistanê li Swêdê ava kir. Û kongra pêşî me çêkir û federasyon û hemû rêxistinên Kurd ji ber ku dezgehek gelek fira û mezin bû û li seranserê Swêd bû ji her çar perçeyê Kurdistanê bû û biryar girtin ku ez bibim seroka wê. Sê salan serokatiya wê yekîtiyê kir û dûr ez hatim Qamişlo. Min dev jê berda, min bi riza xwe dev jê berda û ez hatim Qamişlo. Mamoste Sedîq Şernexî silav û rêzê me jê re dişîne. Bi rastî pirsê me bû jî dibêje tehiye bûnya tetedekkeru ummî Fatma Şernexî bi inne Suad kenet tusaîduha fî في قراءة النشرات الحزبية في اجتماعات البارتي. Belê dikare belkî ev xalek ji xalê me bûn jî ew jî Xalek ji ne min got min got em ew dibêje em gav bi gav bihata ez ê min ê ji wir dest pê bikira. Belê belê em ji dawî hatin tişt pê nayê. Belê kengî em ev ser jiyana te berfireh e em karin vegerin pêşî vegerin dawî em ê vegerin belê. Wexta ez 20 salî bûm wexta ez bûm mamoste salekê Til Koçer û piştî ku min Şamê jî kar kir û min dît ez naçim Rûsya, ez vegeriyam û dê min lingê xwe xist ava cemidî min got xelas ez mam. Muelma Wekîl û ez mam li Qamişlo. El medresa wî am li Qudûr Beg bûm mamosta. Mala pêşî ez çûmê mala Yadê bû. Ez di emrê qîza wê Mizgîn de bûm û wek diya min bû Fatma Şernexî gelek kêfa min jêr dihat û kêfa wê jî ji min dihat û ji min digot her tim digot ez gorî. Digot Suad Yadê ez gorî. Îca karê me ew bû hevala hevala tevî em partî bûn malbat partî em giş partî ne. Wilo bû berê wilo bû. Berî perçe bû berî perçe bûna giçê bibî yem çep û rast dûr. Berî ez bêjim berî yemîn û yesar bû jî. Berî yemîn û yesar bû. Ji me hat xwestin ku ez ez komikê jina çêkim. Ji ber ku Fatim û ê din nexwendî bûn, jinek din hebû Gulsin, Gulsin jina Emerê Zero û Gulsinek din hebû. Gelek kêfa min ji gişar dihat. Ez nizanim Gulsin bû navê Şamika ku lo reşî mezin a ber wê bû. Em li mala wê diciviyan û ez û yadê Fatim em diçûn mala Gulsin. Me li wê de komikê jina çêkirin û min dixwend ji ber ku neşre di bêrîka min de bû. Neşre ez diçûm mala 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 wan. Ez diçûm mala Yadê Fatim. Min ji wê de bavê Hejar Hilalo ew tenê min dît ji hizb gerek ew neşra bide min. Ez diçûm hewşê digo resin çav li min dikir Fatim digo ji band kir Hilalo. Hilalo ji bêrîka xwe neşre derdixist. Hilal Botanî bavê mamoste Hejar Bavê Hejar Botanî. Min nizanî vê dawiyê vê dawiyê ji mir gotin bavê Hejar. Ev îsal ji mir gotin min nizanî bû bavê bû. Çû dilovaniya Xwedê lê bi zibê çi dilovaniya Xwedê lê bi yanî Gelekî gelekî dilovan bû wilo henûn bû. Di sê ştexal ya spêr diştexilîm roj baş roj baş radihişte ji bêrîka xwe min jî dixist çenta û ez derdiketim. Me digot soza me em ê li mala Gulsin hevdû bibînin û êvarî me li mala Gulsin îca mijwar dixwend. Min ew Min ew beyanê hizb dixwendin û mijwar şîrove jî dikir, dixwend û şîrove dikir û me ferek şebîbê ji keçika re çêkir, me mizgîna mizgîna wan mizgîn Şernexî Buşra bû, Buşra bû navê wê çaxê. Me ew jî kir berpirsyara ciwana. Ciwana û ez û Mizgîn gelekî bi hev re derketin û hatine, me pere dane hev ji hizb re, me anîne, me neşre birin û anîne. Min li mala Fatma Şernexî me du cara Apo Osman dît. Apo Osman carkê hat û ji min gotin wer dixwaze te bibîne. Wê demê îca dest pê kiribû bibi yemîn û yesar, tirsa wan ino bavên bi alî yemîn diçûbû, tirsa wan ez dev jê berdim. Ev pirs min ji bavê xwe kir, min got ya bo ka ez ana ez çilo bikim? Ev jî divê bîranînek xweş ji ser bavê min tê hesab. Min got va ana tu wilo bû ez ji va bi war kar dikim. Got keçan berdewam bik. Ev yemîn û yesar destin ketin nav me ev çêkirin. Ne yemîn û ne yesar me hemû kurd in û em ji bo Kurdistanê kar dikin. Berdewam bik bi war. Min got ji xwe ez ê berdewam bikim bes min got ka dîtina te çi ye? Got na dîtina min destê xwe li milê min xist. Kar bik û ferqa me tune ye. Ferqa me ebeden tune. Min berdewam kir. Çend sala min berdewam kir. Wek ez ji te dibêjim me komek çêkirin, me mesrehî çêdikirin. Ez bawer dikim li mala Şozî bû me me mesrehî çêdikirin. Me Newroz çêkir hewşek ez nizanim hewşek di hundir de bû piştî mala bisekin nayê bîra min bes wilo ew ew mehel tê bîra min hewşek piştî mala Şernexî bû di hundir de hewşek mezin bû û salonek mezin li wir me tiyatr çêkir Me sê zaro xweş tên. Şi'ra bavê min me kir min kir tiyatr û me ew ser deribandin. Li mala Şozî me ew deribandin. Ez ne şaş bim. Wilo tê bîra min. Jinar Musa Danî Camanî dibêje Sehîh kane ismuha Gulsin kanu cîranna wa asdiqa el-aîle Mamoste Bunya kan sedîqet emtî Behîca Misto Zewcet Ehmed Erîsî ne wilo danî belkî Belê belê Behîca Behîca hevala min bû dosta min bû Metka Camanî Jinar Musa Belê belê tê bîra min xweşik ew ew dem tê bîra min îca me mala belkî mala wa bû jî ez nizanim û. Û ez ê bîranînek di dilê min de ma ew Hemed Selîm apê wê ez bawer dikim Hemed Selîm Apê Gulsen. Apê Çinar e. Apê Çinar e. Ji bîra min nar e. Ber ku ez wî me gelek bi hev re kar kir, me kar kir. Me helbest danî. Xezûrê bavê Manî, xezûrê hevalê me Ebdulaqê Huseynî. Kontrolê dê kêfa wî tê belê. Me helbest danîn û jêr digot û jî lê dixist. Û gelekî bi hev re musecim bûn di wî lê dixist û min digot. Me bi hev re heta hefiz kir û di Newrozê de diya min û bavê min amade bûn di wê Newroza de ez dibêjim mala wa bû nizanim malek fire bû salonek mezin bû Selîm lê xist û bavê min rabû ser xwe jêr çepka xist got te gelek xweş kiriye. Ev hate ber derî min lê nenerî lê gava ew çû min dil daye dû. Ev Selîm digot. Û helbest digot. Ev helbesta bavê min e wî nav stran got û folklora me wî tedrîb kiriye yanî keda wî di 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 nav me di nav jina de gelek hebû. Ji bo tiyatrê ku me çêdikir mûsîqa wê digot ji bo Çi karê me Komê Newrozê xwe çê nedikirin, komê Newrozê xwe tune bûn, rola wa tune bûn. Newroz me li mala bi dizî me çêdikir çawa me ev ev me mizgîn kir bûk. Me mizgîn kir bûk û me sênî tije ew şekir me xist kaxeta me me bi tayê sor û zer û kesk girê da Ala Kurdistanê me dayîn ser sêniyê û pê de qisîn ala esas got ketin hundir bêjin vayê şêraniya yekê ji wan nayê. Şêraniya wê ye. Û me Newroza xwe çêkir ev Newroz bû ev yek ji wan Newroza bû bi diya min bavê min hatibûn wê Newrozê. Ev Selîm ev hate ber derî got û Mala Selîm di çêdikir danî salon li kibîr kan bêt ehlî û bêt Mihemed Misto ev Cinar Mûsa dê ji camanî Maqûl e maqûl e mal bi debit na yanî wilo salonek salon tê bîra mezin bû yanî tiyatr tê çêdibû me tiyatra xwe tê çêkir. Belê mala xezûrê mamoste Ebdilbaqî bû mamoste Ebdilbaqî mala xezûrê wî bû ay Çinar dibêje mala bavê min bû camanî. Belê îca îca me min belkî dima hema tedrîb kir. Gelek din nav me de bûn nayên bîra min. Qisûra min efû bikin ê goz navê wan nebêjim. Edûlê bi me re bû yek, Bedîa bi me re bû. Me ev ev sê zarok xweş tên Bi deng û qêrîn, dengê perîşan, perî û şêrîn sê zarok in tên wek sê gula ev Kurdistan, perçeyê Kurdistanê û yek dibe îstîmar yanî pişt perdê ebak reş bi ser xwe da kir kê bi xêrê li hersiya dixînin. Yanî li gor me yanî xweş bû li gor wê wextê. Ew şano bû, ev wek şanoyê yanî wek. Şano me çêkir a. Ev me dîsa di Newroza li mala Eger ez bêjim mala Misto bû me çêkir. Mala xezûrê mamosta Abdulbaqî Husênî bû mala Çınar Musa me hazir bûn erê ew ew gelek gelek xweş derbas bû ew gelek Newrozê lo giş bi dizî bûn du qurt li devê derî disekinîn ji hiraseta me dikirin û em jin diçûn me hêdî hêdî yek bi yek ji xelkê re digot me cî jî ji war nedigot me got eger tê bê em ê bên we bibin. Bi rastî çend sal ewlo min kar me me baş kar kir. Emîna jî demekê min pêr kar kir. Bes bêhtir ez û ez û Yadê Fatim û Mizgîn Şernexî bi hev re bûn. Carekê ez û Mizgîn me çû pere dan hev. Ev Mizgîn anî bîra min. Wexta ew ez çûm Qamişlo berî çend sala rehmetiya Fatim hat cem min malê. Ew Mizgîn hatin malê ziyareta min. Gelek kêfa min hat. Ca Mizgîn got tê bîra te wexta min te me diçû pere dida hev. Min got a tê bîra min. Got carekê me ji gişa bêhtir da hev. Gişa got ê erê qîza cegerxwîn ji xwe her di ber deriyê kê wê pera bidinê. Îca îca min got wela nizanim got na ev tê bîra min yanî got tê bîra min. Ev ser zimanê Mizgîn yan ji min got. Gelek gelek rojên xweş derbas bûn di wê demê de û piştî wê min şû kir çar zarokên çêbûn ez ma rûniştim. Belê belê her bijî tu dibêjî gelekî xweşê tu demê berê vedigerînê û gelek xweş bi min xweş e. Ez yanî 50 sal vegerim paş yanî gelek xweş e rastî. Wa bêrê wa bêrê anîna têne ziman Me xwest em dîroka xwe wilo bêhtir em zanibin û em ser wa roja bêhtir bisekinin û xelekên taybet hebin em li ser rola jinê di wê demê de em bisekinin bê çawa kar dikir. Berê aniya Xwedê lê bi Fatma Şernexî cê rêzgirtinê yê. Mamoste Fatma got ew jî ez vê alîkar bû şoreşa Berzanî de jî wê jî gelekî kar kirî ji wan jinê bi nav û deng bû. Belê mamoste em gelekî em mijûl bûn di bêranînê te de û gelekî xweş bû û te hinekî helbesta bavê xwe jî te got. Em dixwazin em li helbestkê te jî guhdarî bikin got li cem te amade be. Em hinekî helbestek te got amade be. Kîjan helbestê tu dixwazî? Ma tu kîjan helbestî bêje em ê kêfxweş bin. Madem ji nivîsandinê te ne. Sax be. Ez a banga Cigerxwîn ji gorê bêjim. Bêj. Kîjan bi xweş be. Ev a go bi vêna yanî vê ez derketim ev rehmetiyê Siyamend gelek gelek nav min da got te ev çêkirî divê tu berdewam bikim. Lovana Xwedê lê be Siyamend İbrahîm ew jî xwedî kar û xebat bû. Rolek wî giring hebû di warê di warê rojnameyê de, di warê rojnamevaniyê de belê. Bi salaya Kurdistan ez dinalim, dikim qîr û hewar, her dem bivînê. Li min bibûre, li min bibûre nema êdî dikarim. Li gorê me bêdeng im ez li jînê. Dixwazim kefen bigirim biçirînim, serî hildim ji nav taxên zemînê, keçê kurda tevî xorta dinalin, cegerxwîn were ha nabirînê. Ji Qamişlo, ji Qamişlo çi nalînek ji kûr tê, dibêjî ka hilo seyr ke birînê. Çi qasî min divê rabim werim lez, wekî carê siwarê boz meyînê, ji nû dîlan serî bigirim herim jor, bi fetla vê ger û qeşma vejînê, li pêşî bim, li pêşî bim fedakar bim wekî zind, bi cangorî bidim nextê zemînê, Xuya êdî nema karim liv û ger di gorê de wekî termê nivînê. Cihek teng e, cihek teng e rapêçama ben û dîl, nikarî can hilo rabê derînê. Spas, spas kurd va li mihraba mirêz in, serê tîpa ji ser namam dixwînên. Bi yek dengî hemî gel hev dibêjin, Em ê xweş kin civata xwe li jînê. Rehet razê, rehet razê xweşî dil be lo Seyda, silav pey hev ji bo name dişînê. Dest xweş, dest west xweş bin, li vana Xwedê lê be. Ev wexta Qamişlo ket tengasiyê min ez pê hest teme ino bavê min dixwaze ji gorê derkeve. û bê alîkariyê bike. Me ev helbest çêkir. Ew wê di dilê me de sax bimîne, wê dîroka kurdî de sax bimîne û herî wê bimîne ew bi wê wan pênûsê xwe yê nivîsandinê xwe yê zêrîn bi wan gotinên xwe gotim ew gotinê wî em li ser wê em dixwazin ku em bi kar bînin got dema a gelekî giring dibê dev ku hûn nebin yek Hûn ê herin bi yek bi yek belê wê gotinê wî bimînin bi me re û nifşê bi dû me de û gelek nifş em ê em ê li ser gotinê wî bisekinin. Belê mamosta hêja te li kongira Sînê ez bêjim te amade bû bi navê Yekîtiya Jinên Kurdistan. Dikarin li qala li ser wê rolê te hinkî ji me re bisekine û tu ji me re biaxive. Ez ê hinkî bêjim lê erê ez ê bi giştî bêjim. Çînê wexta em çûn Çînê me 17 roja em Çînê man. Ji sihê Augustî heta not û heta nehê September kongre bû. Ew ew vexwendin ji rêxistin na ji wer hat hûn çûn amade bûn? Na giştî bû her rêxistin navê xwe dida Cihek ji xwe li kongrê digirt û diçû. Li ser navê Yekîtiya Jinan. Kî bi kongrê re bû yanî me mebesta min kî bi kongrê re bû yanî dewleta Sînê pê re bûn yan partiyên wê na bûn? Alemî bû ev alemiyê. Cîhanî bû. Alemî her sal cîkî çêdibe wê salê Sînê çêbû. Û em di jin ser navê Yekîtiyê em çûn. Hevalek min ji Kurdê Iraqê Ew Yekîtiya wê a Swêdê bû, Yekîtiya Jinên Kurdistan li Swêd. A Swêdê. Lorîn keçek Kurdê Iraqê bû ji ber ku Îngilîziya wê baş bû û ez jî ber ku serok bûm û min xwest jî ez herim bibînim bi rastî. Yani ez çûm. Em beşdar bû, em amade bûn. Novîn jî hatibû. Novîn ser navê Sosyal Demokrat hatibû. Sosyala vê de a vê de û bawer dikim ser navê nizanim ku li wê de ser navê jinên Kurd jî ket nav me yani. Di vê demê de em ez û hevala xwe ketin teyarê çend saet heta em giyan wê de roja pêşî erdek çêkirin stran tu dibînim welatê Çînê her tiştê xwe pêş xelkê kirin li wir min di jin dîtin yek çekê Kurdî lê me da dû me got vê bernadin Sînê em yeka Kurd bibînin me da dû me da dû min gotê hûn Kurd in min dî pişt xwe nerî got erê ez Kurd im min got hûn ji ku ne her du yek ji Belçîka û yek ji Got em PKK ne. Em hatine vê de ser navê jina. Hûn kî ne? Min got em ji Yekîtiya Jinan in. Em ê karibin hevdu bibînin vê de? Me got çima em hevdu nikarin nikarin bibînin. Wilo hinek din me dît di sê jinê din. Dûr me Novîn dît, me dît em bûn 12 jin. 12 jin me bi hev re biryar da got em li cê kongreyê mezin e, bajar wek bajarkî mezin çêkirin û hemû kon in û oden û em li cîkî saet me saet jî hev li got em her 12 hevdu li wir bibînin. Me em her 12 rûniştin me civîna xwe çêkir. Mamoste kija sal bû? Sal tê bîra te ne? Not û pênca. Not û pênca bû. 1995 çêbû. Wan vir nivîsandiye not û pênca. Îca piştî min xelas kir min raporek 10 sefha nivîsand karê ku me kiriye. Li vir de karê ku me kir li wê de. Û me hat da Hemû partiya hemû rêxistinê Kurd. Niza yekî di dua derxistin nizanim. Nizanim Kurdê me zêde guh nadin tiştê wilo. Erê. Ragihandina wê demê tune bû yanî ragihandin bela bike û guhdan Li wir li vir li Swêd partî Partî Demokratî Kurdistan ji min re bela kirin û ev ez hatim Qamişlo jî min da çend rêxistina nizanim bela kirin bela nekirin nizanim. Muhim me li wê de îca ev komîte me ava kir. Me got çi reya we ye? Yek ji ser navê Yekîtî Nîştîman hatine, hinek ser navê partî hatine, hinek em musteqil in, em serbixwe ne. Çi ana em dev ji rêxistinê xwe berdin, her yekê azad ji bo rêxistina xwe wê kar bike. Ew azad e. Û em bi hev re jî komîtakê çêkin, em navê wê bikin Komîta Jinên Kurd li Pekîn. Û em bi hev re programekî deynin di van rojê ku em li vir em bi hev re kar bikin. Çû serî bi hev re me danî programekî yek û du sê û çar hero me hevdu didît, hero me bi hev re semînar çêkirin, me bi hev re şev çêkirin, me bi hev re dansa kurdî bi hev re çêkir û alem li me civiyan, sûretê me girtin û em jî çekê kurdî li me giş çekê kurdî li me û em li wan li wan em ê bêjin saha li qadê li wê de em dikin û hemil me civiyan ka vê ev kî ne taban me ji wan got em kurd in û me nas kirin sûret me girtin li wir çend semînar jî em amade bûn û me li ser navê yekîtiya xwe me filmek berê amade kiribû ser her çar perçeyê Kurdistanê. Me filmek amade kir û me bir odak jî kirê kiribû berê. Ne min got berê me navê xwe danîbû. Me odak jî kirê kiribû. Di wê odê de me çalakiyê xwe çêkirin û xelk hatin û hevala min bi îngilîzî ji wan şerh dikir. Digot ji wan şîrove dikir em kîn û em çin û kurd kîn û çin e û filmê ku derdiket jî Wa dipirsî me bersiva wan da. Yani Film Kurdî ala bû. Kurdistanê. Belê. Film bi Kurdî bû wê demê. Film bi Kurdî me çêkir û ser Kurdê her çar parçeyê Kurdistanê. Ser her tiştî, ser îskence, ser Helepçe, ser Kurdê Sûr, hemû me hişt ku her çar parçe tê kirinê û hinek ê Swêd ê yekîtiya me jî. Me pêş xelkê dikir û me. Me wek vê jî bultenê wilo mezin çêkirin me belav kir. Nêzîka 501 ji vana me bi xwe birin ê ser agahdarî ser Kurda. Û em li devê derî sekinîn wexta sibehî zû em diçûn li devê derî sekinî ez ji viyalî ew ji viyalî heçî dihat me yek dida dest. Belê. Me da yekê ez vê çîrokê bêjim me da yekê rahiştê Qulivan bir û anî got Kurd, Kurd, Kurdistan, Turkistan me got Kurdistan. Got Turkistan me got Kurdistan got Uzbekistan me got na rabû me hevala me bi Îngilîzî zane jê re me rabû xarîte tê hebû me xarîte danî ber wê me banê kirî me got wilo got a Berzanî Berzanî. Ew qas wextê ez bifiriya ma. Min got ez qurban Berzanî te em giyandin Pekînê. Her bijî Berzanî. Belê her bijî. Te em giyandin Pekînê ne ji te bana em nedihatin naskirin. Got a Berzanî Berzanî o o o okey okey rahiştê ji destê me û rahişt me alê Kurdistanê bi xwe birbûn me alak pê vekir wê jî alak ê ê yabanî bi me vekir û me edresê xwe dan hevdû me sivînorek sivînorek me bi xwe birbûn herekê me tebadul çêkir û me sûret bi hev re girt sûretê hîn bi me re ye. Û em çûn. Yanî çîrokek xweş e bi rastî tu li hundirê sînê tu hinka bibîne bi vî şiklî bi te bişte. Erê mana xwe miletê me miletê me namire. Belê belê berê digot digot tu dirê Ewropa tu bê ez Kurd im te nas nake tu bê ez Berzanî min te nas dike. Bi rastî miletê me namirî yanî deng dayi deng dayi yanî helbestên Cegerxwîn, şoreşa Berzanî, kar û xebata pêşmerge Heçî heçî çi kiribi gavek avêtibi di pirsa kurdî de ev qas ji mer dibi çalakî, ji mer dibi nav û deng. Dibi dîrok, bengeha dîrok. Alemê hatin navdar bûn, em navdar bûn. Belê. Bi rastî me me îca gelek name nivîsandin ev ev komîta ku me çêkir. Me nama kişand wê çaxê Yekîtî û Berz û Yekîtî û Partî şer nava de bû. Me ji her du aliya re me got şerê xwe bisekinînin ji şûna hûn şer dikin rewdê zaroka çêkin, hêlînên zaroka çêkin, gulîstana çêkin vî hawî. Me ji wir berqî ji wan şand. Me berqî şand Umam Muttehîdê me şand FN me şand mafê mirova derek nema me namê xwe neşand. Me kar û xebata gelek baş kir. Xebata me giş li vir de ye. Hemû bi kurdî ye, min nivîsandiye. Hêvîdar mero karibe bela carekê pênûsa nû jî mero bela bikira baş. Gelekî pêwîst e ku bê belakirin û bibe wek belê bê belakirin. Belgeyê ew jî belge kir yanî Di destê me de me roza Tişkî gelekî xweş e, tişkî gelekî xweş e çîroka we li bajarê Sînê û û navê Kurdayetiyê û tiştê ku we xwest ku hûn xizmetê ji kêşa miletê Kurd û navê miletê Kurd hûn bidin xuyanî li ber vî miletê ku dibê Tirkistan yan dibê Efxanistan yan hîn navê Kurdistan nebihîstine. Û tiştê herî xweş jî bi navê Berzanî Kurd hatin naskirin bi navê şoreşa wî. Çima bi navê şoreşa wî. Xarîta pêşê ku lê nerî me got aha ev got a Berzanî Berzanî. Ez firiya me got lorî em navdar in. Belê belê helbet helbet xwedî dîrok û xebat in. Û li wê de jî em di kongrê de Radyoa Amerîka bi me diştexilî. Hevpeyvîn bi mir çêkirin. Monte Carlo bûna Amerîka ya na? Belê. Na îzaa Monte Carlo ê me wextê me tê bîra me navê Monte Carlo. Na Amerîka na Amerîka Amerîka Kurd Kurdê Amerîka ew diriya Taha Berwarî Kurdekî Iraqê ye li Swêd bû li vê de gelek alî me kir gelek bilgeh dan me wexta em çûn Sînê gelek gelek alî me kir. Taha Berwarî berpirsyarkî partî bû ê Başûr Kurdistana Başûr li vê de li Swêdê em çûn cem wîna gelek belge dan me û ji Radyoya Amerîka re qey gotibû gotibû jinê me li wê de ne divê hûn guh bidin wan dîrekt bi min re hevpeyvînek dirêj çêkirin wela. Belê belê gelekî xweş bû. Hevalê me Ebdilxenî Leylê dibêje bavê na gelekî fukahat li cem hebû. هل أنت تتذكر لنا أحد الفكاهات الكثيرة التي سمعتها من والدها التي سمعتها من والدها Tiştê ku te ji bavê xwe girtibe ji wan hinekê wî. Yek jê ez hefz nakim lê wek çîrokek heye tê bîra min. Çîrokek heye a bavê me yanî çilo em li mal piştî em ji Iraqê vegeriyan me xanîk li mehela Xerbî girtibû. Cîranê me eskerekî ji hundir bû, esker bû ji xwe re jina wî cîranê me bûn. Îca carekê derket ew diya min bi hev re dikin deng dikin. Ew dibê ê wene ew dibê ê wene. Keçi yadê çi bûye? Nabîne cîrana me bela xwe li me dayê dibê ev mişk ê wene. Yadê ma mişk çima li cem me hatin li cem te? Belê. Got, Îca bavê min derket got kehlê çi bûyî çi bûyî? Got cîrana ma wilo dibêje. Got anha tu eqlê xwe xistî eqlê wê tu tu radibi qala tu dibê neê me û qane nabi. Got got cîranê cîranê got got ana mişkê got tên cem me çilo ne? Got seyda min mişk in. Got zanê ê me teriya wan kin ne. Gona wela ev teriyê wan normal in. Ê got mana xwe ne ê me ne. Got wî seyda wela qisûra min efû bikin. Xwedê min got qey ji cem we tê. Got de destê xwe li milê diyan xwe got de derbas bin hundir. Got me xelas kir. Çi tu çar saeta fêr distîne. Belê wala divanê Xwedê lê be belê em ê hinekî vegerin li ser malbata te li ser xwişka te Sînem te destpêkê jî got ez bêjim Sînem gelek astengî hatin pêşiya wê û gelek em xebat kir. Deqakê ez vêna şehna me bû. Yekê derxê. Çebû. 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 Belê gelek silav jî ji me tên û belkî pirs jî tên. Em kêfxweş in temaşevanê hêja ku hûn îro bi me re ne bi pirsê xwe, bi amadebûna xwe, bi bi silavê xwe lê em em kêfxweş in wek min got bibûrin ê ku em belkî em nebînin wan pirsan. Derfet merhebe em ê pirsa vegerin. Em ê pirsê we ji mamostebûnya bikin li gor derfeta ku bi mer bimîne. Û bi rastî wek me got jî em kêfxweş in ku hûn bi me re ne. Wê xweşiya me û serkeftina me bi amadebûna we û şopandina we bin. Belê. Çêbû. Tema. Belê min got li ser jiyana xwişka xwe Sînem dikar hinekî ji me re biaxive jinekî xebatkar bû û rola wê giring hebû di warê kar û xebatê de. Û gelek astengî jî di jiyana xwe de Sînem dîtin. Dikar hinekî ji me re bisekine li ser jiyana wê. Sînem a mezin bû di malê de. 16 salî bû. Bi civata bavê min de rûdinişt. Em jî zaro bûn, em derdiketin derve, zarok bi zaroka dilîst. Sînem wê çaxê. Sînem û Keyo û Zibêrê lay apê me ew bi bavê min re di civatê wî de rûdiniştin. Sînem min pê re xebat jî kir û kar û xebata jina kir a a hizbîtî kir ket nav komûnîsta bi hevalê xwe re derket ser kolana gelek gelek xwepêşandan kir bi gişare ket hepsê gelek cara xwe veşartiye carekê ket hepsê Çend roja ma di hepsê de û bantaron lê kirin feleqa ev cara ewel jinên Kurd dikevin hepsê. Kîjan salê de bû? Nayê bîra te. 50 belê bisekin 52. 52. Ha yek di do ez bi debit yanî 51 52 wan çaxa. Belê. Belê. Erê. Sînem a mezin bû, ew bîra her tiştî dibir. Ew ez bi Sînem re bûm, bêhtirê cara ez pê re bûm. Wê şîret li min dikir digot wilo wilo esker hatin divê tu wilo bikin, hatin derî venekin. Yanî ew şîretkara me bû. Û Sînem di civata Kurd de pêşketî bû. Ew ê jî mişter got em giş pêşketî bûn çekê me û hem ji serê xwe jî em pêşketî bûn. Ne tenê bi çeka. Sînem li derdiket mehela Qedûrbekê li wê de nav jina kar û xebat dikir. 80 Adarê pîroz dikir û bi Kurdî bi Kurdî axaftina xwe digot. Û bi rastî malbata me wexta ev ê ketin nav komûnîsta. Û bavê min jî wexta nêzîkî komûnîsta bû. Wê çaxê ti rêxistinên din tune bûn ji xeynî komûnîsta pê ve. Rêxistina yekemîn bû li Qamişlo. Û a yekemîn bû û a got me bihîst ino heq teqrîr el mesîr bi netewa netewê ketîr destê wa digire yanî ziman ji aliyê her tiştî kultur diparêze. Demek dirêj war kirin ji bavê min xwest bavê min Sînem jî ware xwestin ku belavokê xwe bi kurdî derxînin axaftinê xwe bi kurdî ji war nehat qebûlkirin îca cihê bûn. Îca Sînem jî got ez qebûl nakim ya divê ez bi kurdî bêjim ya jî ez qebûl nakim. Sînem di muzaherakê de serî eskerkî şikenand. Muzahera ketin pêşiya muzaherê ew û sê jin, jinek ermenî bû, yek Xezalê xwe Osmanê Biro bû ê şoî wek dibêjin. Ketin muzaherak dûv û dirêj û eskera li wa yanî li wa geriya xwe veşartin. Wê demê xelas bûn serê eskerekî jî şikenandin û bela wela bûn û her yekê çû malekê xwe veşartin. Sînem gelek cara xwe vedişart ji ber eskera, ji ber girtinê yanî. Lê carekê girtin. Girtin û bang kirin layê apê min zivêr jî girtibûn. Bang kirin layê apê min got wer bineqîza apê te çi halî de ye. Sînem jêr got tişkî nebêj, tişkî nebêj. Yanî çi bikin tu ne tu zeîf nebe. Îca lê xistin gelekî gelekî êşandin. Xwestdiriya wê rê wek jin digirtî û zanyariyan ji devê lay apê we bigirin. Ne ne lay apê me axivî ne ew axivî. Çend roja hiştin û derxistin dûrin. Sînem gelek bi rastî gelek kar û xebat kir û hevala bavê min bû. Yanî wexta ku bavê min di civatê rûniştî bû, Sînem pê re bû. Her tim pê re bû. Sînem li dora wî bû. Pêr munaqeşe dikir, pêr hiltanî û datanî çi jêr yanî civata wî na îdare dikir. Siyasî bû yanî. Lê civat civata me tizane. Keç têkevin siyasetê di wê demê de. Vê zindanê de. Wê demê de. Wê nerînên giran. Malbata me piçkî, malbata me piçkî ne meqbûl bû ji aliyê hineka civatê de. Hinek te dî tesîra dîn heye, tesîra adat û teqalîd hene. Ino keçê cegerxwîn Bûne wek nizam çi û nav zilama de rûdinên, çekêkin li wan e û di rind tenê derdikevin û ez jî bûbûm mielma medresê yekemîn car ez li Tilkoçek tenê mam li wê de. Yanî negiyabû civata me belkî malbata yekemîn bû a yekane em wilo bûn. Ev ê din hebûn bes ne wek me. Yanî em karin bêjin em bûn Qurban. Belê belê duê demê di dema nerîna teng de belê di dema nerîna teng de li ser civakê û li ser keça û li ser jina bavê wey pêşketî û mejî xwe yî vekirî ev derfet da we ku hûn karibin hûn derkevin û çavê we vekirî bûn hûn xwende bûn Hûn kesan rewşenbîr bûn. Ê civaka me ne dû warî de bû. Dema ku tu bibîn yek ne wek wî nayî wê nerînekê din li ser bigire. Ji ber wilo belkî nerîna wan li ser we tiştekî din dinerî. Belê bes her bijî ji we re bi rastî cê rêzgirtinê ne, bi rastî navekî gilekî buhayî li cem e malbata Seydayê Cegerxwîn, li cem e û li cem tevahî. Belê, belê mamosta hêja te got te zimanê Rûsî xwendibû. Belê. Zimanê Rûsî xwendibû û min heşt ter hat got herê Îtîhad Sovyetî bixwîne wê demê. Gelo çima te re çû nexwend? Salekê min ji te got min dev ji wekalê berda û ez çûm Şamê ne xweyê min ew giya min ew li Şamê bûn. Ez çûm min xwend û asta pênca min xelas kir. Lê wexta çûm teşîra xirûc derxînim Nedan min. Min jî xwe hazir kirîm çentak çek çê dirûtine. Kêfa min tê û ez çûme min sê çar meha mexber xwendî çawa xwînê dikişînim, çawa tehlîlê dikin. Dilê min di mexber de hebû. Min digot ez ê xwe tib bixwînim piştî wê mexber. Derneket ji min re. Du sê cara em çûn bavê min bi min re hat. Got ka em ê herin keça min binin bê çi mesele ye. Çênabe me çû em geriyan negeriyan. Yekî Kurdaxî li wir kar dikir aznê wir bû daîrê bû. Got Seydayê Cegerxwîn e got a. Got ê ecêb mayî ma got tu ana di vê de tu çi dikî got wela ji bo qîza min got. Got herin malê ez ê îşev binerim bê ka nav kaxeta bigerim ka bê sebeb çi ye. Sibehê em çûn mêrê got wela ne xwe ne herin û ne werin û ne xwe biwestînin. Li ser navê we xelekek sor heye ne tewzîf ne derketin ne teşîret xirûc Tiştek ji we dernakeve yanî hûn nikarin tişkî bikin çav li ser we ye û hûn nikarin ebeden tev bilebitin. Rabû em vegeriyan. Bavê min aciz bû gelekî û wilo ez xistim ber sînga xwe got sûcê min jî tê de heye. Min got na ya bû na wilo nebê ji xwe eslan ez nediçûm. Min nehişt got aciz bibe. Got belê wela keça min min te'del we kiriye. Min gelek te'del we kir. Ji bo me hûn gelek tişt xesirîn. Min got na na em nexesirîn eslan ez nediçûm ez nikarim herim çawa ez ê herim ez ê bêriya we bikim min ji xwe bihane derxistin min got bes ji bo bavê min neêşe. Vê dawiyê digot digot yanî zarokê min ji her tiştî man me ne xwendina xwe temam kir ji me re dernediket me ne karîbû em kar bikin ne me karîbû em xweşik herin û bên û ew tirs, ew ew nexweşî, ew ew rewşa nexweş ku em tê de bûn, ew rewşa diya min feqîrê yeka nexwendî û me hiltîn û datîne, nan tune bû, ard tanî bi ser destar çê dikir û li tenûrê dixist hemû dihat xwarê çê nedibû, bêhtirê cara xwarin tune bû. Ava leymûndiz ji me re diheland, bi kevçiya û nan em pê diketin me ava leymûndiz dikir xwarin. Îca ez dikeniyam got ana çima tu naxî qedeha ji me re tu bi kevçiya didi me. Belê jiyanekî giran bû ser we derbas û bes ez rastî malbatek bû qurban heta got. Belê. Lê em ne poşman in. Em gelek her bijî ji were, her bijî ji were. Miletê Kurd tev bi navê we serbilind e. Ew ew riya ku pêş me kir û em belê mamoste inşallah em di rêza wî de dernakevin ji ji riya wî dernakevin. Her bijî, her bijî. Em serbilind in bi we û dîroka mala we. Belê bavê te derket Kurdistanê. Hûn çilo ço Iraqê Kurdistanê em belkî dema ku xwe da alî ji ber çavê rejîmê derbasî wir bû we çilo karî xwe bigiyandayê hûn çûn ba wî na te got me xwendina ortê li Iraqê me xwend. Hinekî dikare dema me kurt mayî hinekî tu ji me re bi kurtayî ser bisekine. Em şevek şevê Hizêranê bûn. Min dî cîbek li ber deriyê me sekinî got got ez ji qibelê partî hatime îşev hûn ê herin Iraqê. Diyam got çi? Got hûn îşev derbas bibin Iraqê. Aman zeman îşev ma wilo çê dibe. Got got divê hûn her tiştî wilo bihêlin hûn têkevin cîbê hûn bên em ez ê we bibim ser hidûd. Îro hidûd Vala ye îro ev îro çend roj e em muraqeba hidûd dikin divê hûn bên. Îca mala me em di wê qesrê de bûn ê muxaberat ehl vir rûniştiyê li me dineri lê lê qesr bilkonek din ji paş hebû. Îca me got wela di xwê me jî li mihela Qudûr ve gil dawetê ne. Tevî berê dawet sê roj bûn. Îca Sînem û Rojîn çekê xwe biribûn û çûbûn mihela Qudûr bek diman, li wê de diman. Daweta birê Emşa Qadiro bû, Mihemed. Got çûn dawetê. Îca me got wela di qîzê me li dawetê ne. Got em her dawetê wa bibin. Yanî biryar hatî divê hûn derkevin. Me jî lempa wilo pêketî. Beriya ji Kurdistanê hatibû, beriya ji Kurdistanê ji wir hatibû hûn derkevin yan ji ku hatibû beriya? Beriya ji partî hatibû. No divê em herin bigihên bavê xwe. Ji ber ku rewş nexweş bû û anha bavê min nayê û ji ber ku Ebdulnasir bû û rewşa wî bi rastî jî gelek nexweş bû. Serdemek nexweş bû a Ebdulnasir. Vê dawiyê gelek nexweş bûbû. Îja wela rabû em di pişt di aliyê pişt re keça apê me Eyşanê li wir bû me gotê bine vay hal û rewşa me ev e tê dûr e ji war bê ji me got ev firaxê di malê de jî bidixe bera mêrik xwediyê xanî kiriya xwe dişe xwe dike bifiroşin bidin wîna û em çûn. Di aliyê din re. Em kiş zarok daxistin û diya me qevastin û em ketin cîbê. Ez ne şaş bim ji bo ku ez nizanim ez dibêjim ji mala mîro bû. Ê ku cîbê cîb anî. Ji mala mîro bû. Yek ji mala mîro bû. Em birin. Em birin gundekî. Li wir sekinî xortek derket ku ev Kenan Egîd e. Kenan Egîd rehma Xwedê lê be şûşak av destê wî de bû da me qedeh jî pê re av da me me vexwar qeda şûşak din anî û bi me ket cîbê û em bi me re hat heta ser hidûd. Şev nîvê şevê hizêran e û stêrk û dinya ji me re zarok wilo Ji me re got bine, diya min got bine, em anha wilo em derbas dibin, bine keçika min got me bigirin wê yek bi yek me bikujin, yê wir zaroka çûçik bê wela me bigirin wê me bikujin. Yanî çi tirs bi me ror çêdibe. Yanî çawa ev derûnê han wê çilo asa bimîne wê çiqas e birîndar yanî derûnê malbata Ceyxun bi rastî em gişî birîndar. Yadê em ê çawa bikin ku em ê derbas bin bêdeng divê em herin hemû û dengek ji we neyê dengê we bê dewriyat hene wê we bigirin wela me vegerîn çend heb girtine Ebdinasir yanî desthilat ecêb serê we danîne. Tamam em çûn wela me xwe xwe ew jî ji dawetê birin û em çûn. Li wê de em daketin bang kir Kenan bang kir Sînem got tu a mezin e. Tê tê li vir bisekine û tu ev stêrka hat tu negot tê ser destê te yê rastê bi û hûn ê herin. Û ev di xort jî rêberê we ne. Ev di xort wê bi we re bên lê dinyayê we ew winda kirin. Mero nizanin, mero kar hevdu winda bike. Metirsin û berdewam bikin û her tim vera ev stêrk li ev wilo di bîra min dimayê dizan tiştin di bîra me rû dimîne. Û em çûn. Îca em çûn ax hilanî bûn wilo Hemû stirî jê derketibû şûv û qunderê xwe me ji xwe kirin û lingê me heta bi vê de diket nav axê û geh birîn dibû geh stirî diketê. Rêyekê nexweş bû, rêyekê nexweş bû, rêyekê nexweş bû da ser belê. Heta em giyan cîkî me dî Me dî got got pal din dewriya şerta wala me pal da heta dewrî derbas bû em zarok heme em em keçik bûn û diya min bi me re û her du xort. Wala da û da û da vî hawî gah kûçik tên me û ewta ewta kûçika û gah gah serma gah rev gah vir da û da û her em piçkî seknan bê em betilîn dibê Divê hûn berdewam bikin. Betlandin tune divê hûn berdewam bikin. Divê berî sibehî em li gund bin. Ya Rabbî ya Îlahî û da û da û da saet çarê sibê em giyan gundek navê Maseka gundê Maseka bû. Me dî şivan hat pêşiya me. Wela şivan hat pêşiya me û em çûn em rûniştin dora wî na û ê rêberê me got em giyan Kurdistanê. Û ja ji newre mala. Cediyan rahişt wê axê û ez qurbana axa Kurdistanê em giyan Kurdistanê. Axa Kurdistanê roja roj em giyan Kurdistanê. Û ji me kêfa gelek mezin bû. Heft roja em li markê man, li maseka man, mala bozê ji war digotin. Ewana gelek gelek qencî bi me kirin yanî livîn ew qa livîn danîn û em ketin nav ciya û em razan wek tu bê qey 10 sala em ra nezane û em rabûn ku wayî hundirê wan tije pîrek in û xelk in û mûçin di destê wa de yî û striya ji lingê me derdixînin. Hûn westiya bûn gelekî birê. Em gelek westiya bûn û bê qundere û bê çî. Dûrim heft rojê me qediya trimbêlek hat pêşiya me ji Bexdadê got bavê we şandiye. Em ketnê û em çûn Kerkûk û Erbîl û nizam çi û Mûsil û me çû qunderê ne ji xwe re kirîn û me berdewam kir Bexdadê. Em giyan devê derî û ji em ê çilo bavê xwe bîne bi salkê me nedîtiye. Yek xortek derket got navî wî hevalkî bavê min bû partî bû ew jî li wê de bû Mihemed. Mihemed Elî Xoce. Na Mihemed Mihemed Xelîl. Xelîl. Xelîl Mihemed. Navê wî. Xelîl Xelîl Mihemed li cem bavê min rûniştî bû derî ji me re vekir got Seyda zarok hatin. Wexta got Seyda zarok hatin Seyda rabû got em ketin hundir û me xwe avêt hevdu. Yanî ew jî di tişkî gelek xweş bû em giyan bavê xwe piştî salekê. Sê sala em man bavê min mamostê zangoa a Kurdî a peşê Kurdî bû Kurmancî dida û programekî wî jî di radyo de hebû. Me jî. Me jî sefê 89 û 10 ceman tune. Rasen dibî 11 û 12. Belê a ortê. 11 salek ji edebî min xwend. Belê. Gelekî jê hatî bûn. Ta ortê we xwend belê mamosta hêja bi rastî dema me xilas bû tewa bûyî nemayê wextî 5 deq jî serkeve belê em kêfxweş bûn bi rastî bi te û mamosta Sedîq Şernexî dibêje ez jî di vê riya zehmet ez derbas bûm ez çûme belê em kêfxweş bûn tu mêvana me bû îro û me dixwest derfetek hîn firetir hebe got bi me re be û em bêhtir li ser jiyana te bi firehî em bisekinin. Em zanin got me tiştin biçûk zanyarên biçûk em ser jiyana te em sekinîn belê û me dixwest derfet bêtir hebe. Temaşevanên hêja em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em spasiya we dikin ku hûn vê derfetê gişî hûn bi me re bûn, hûn me re amade bûn. Em lêborînê ji we dixwazin ku em negiyabin û derfet tune be ku em bersiva we bidin li ser wan pirsa û em gelekî kêfxweş bûn bi wan silavê ku we şandin bi rastî cê kêfxweşiyê bû. Cê kêfxweşiyê bû mêvana me hêja ku îro bi me re bû. Em ê bi we re bin digel xeleka xwe yî nû ji rojên bên ji rûpelên jiyanê. Em hêvî dikin ku hûn wê demê jî bi me re dîsa amade bin û gelekî spas ji bo we û ji bo amadebûna we û ji bo mêvana me hêja mamosta hêja Bunya Cegerxwîn. Ez jî spasiya we dikim, spasiya Peyv TV dikim û a temaşevanên hêja ku me şopandin. Û silavê min ji war e û eger em negiyan bersivê wan bidin bera li me biborînin. Û em gelekî spasiya hevalê xwe yê li ser kontrolê em dikin. Belê mamoste Ebdibaqî Huseynî, hevala me Fedwa Hisên ku îro ew jî bi me re bûn. Em kêfxweş bûn bi temaşevana û bi wek gişa û bi mêvana xwe hêja û gel xelekeke nû ji rojên bên ji rûpelên jiyanê hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Şev baş. Şev baş.